Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya heyva Tebaxê belav kir tê de çendîn mijarên giring derbarê rewşa Sûriyê bi giştî û rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û hin babet û mijarên din şirove kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di destpêka raporta xwe de behsa rewşa Sûriyê bi giştî dike. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ji sala 2011 an de û ta weke îro ku qada siyasî ya Sûrî rastî gelek pêşhate û pêşveçûn û milmilaniyên berdewam hatiye. Tanha jî ev milmilanî û pêşveçûn berdewam in. Bi sedema destwerdanên leşkerî ji aliyê welatên zilhêz ve ji aliyê ku yên herêmî ji aliyekî din ve ku bi sedema destwerdana çendîn welatên biyanî di Sûriyê de mîna Amerîka, Tirkiye, Rûsya û Îran xaka Sûriyê hatiye perçekirin. Her welatek ji wan welatên ku destwerdan di Sûriyê de kirine, hebûna xwe li navçeyên cuda cuda li Sûriyê bihêztir kirine. Mîna Amerîka, Tirkiye, Rûsya, Îran xaka Sûriyê hate perçekirin. Her welatek ji wan welatan ku destwerdan di Sûriyê de kirine, hebûna xwe li navçeyên cuda cuda li Sûriyê bihêztir kirine. Aste gihiştiye wê yekê ku milmilanî û rikaberî li ser hema navçeyê li Sûriyê navbera wan aliyan de dirûst dibe. Mîna bajarê Idlibê navbera Rûsya û Tirkiyê de ku milmilanî di navbera her du aliyan de li ser Idlibê û gundewarên wê berdewam e. Tevî îmzekirina agirbesta rawestandina şer li Idlibê lê hîn jî şer û rikaberî navbera wan de berdewam e. Raportê serbar kir û got jî ku bi heman şêweyî li rojhelatê Çemê Feratê ku hebûna Amerîka li navçeyê heye bi taybetî li navçeyên ku bîrên petrolê lê hene ku niha Rûsyê jî Ketiye ser hêlê, hewla bihêzkirina xwe li navçeyên Kurdî dike, rikaberiya Amerîka li serê devera rojhelatê Çemê Feratê dike. Ji ber giringiya wê ya stratejîk ji aliyekî û dewlemendbûna wê bi dahat û samanên siruştî ji aliyekî din ve, ji ber vê mebestê Rûsya hemû hewlekê dike ku careke din navçeyên dervî kontrola rejîmê vegerîne bin kontrola rejîma Esed. Ev yek tê wê wateyê ku roleke Rûsî ya sereke di krîza Sûriyê de heye. Piştevaniya rejîma Esed dike da ku berjewendî û armancên xwe yên stratejîk li Sûriyê pêk bîne. Biriya bi hêzkirina hebûna xwe li ber avên Sûriyê û belafirxaneya Hmêmîm li nêzîkî Lasqiyê ku wan navçeyan bike cihê hejmûna xwe. Weke raportê daye xuyakirin ku welatê Amerîka jî bi heman şêweyî kar dike bi mebesta berfirehkirina hejmûna xwe li navçeyê bi giştî û li Sûriye û Iraqê bi taybetî ew jî bi behaneya rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst û jinavbirina wê bi yekcarî. Ji bo cîbicîkirina armanc û berjewendiyên xwe bi hemahengî li gel Rûsyê ji aliyekî, Tirkiyê ji aliyekî din ve û opozîsyona Sûriyê. Di riya Hevpeymaniya Navdewletiya li dijî DAIŞ'ê û biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 lê vegera Kongrê Cinêf yek, Amerîka kar û hewlên xwe dike ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re. Her wiha hewla lawazkirina rola Îranê di Sûriyê de jî dike li ser daxwaza Îsraîl û razîbûna Rûsyê. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya siyasî de jî ronahî xiste ser berdewamiya milmilaniya li Sûriye navbera rejîma Sûriye û Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê got, Tevî destwerdanên aliyên peywendîdar di Sûriyê de û tevaya hewlên navdewletî lê tanha nikariye vê milmilaniyê bi dawî bîne û krîza Sûriyê bi riya siyasî çareser bike ku Rûsya tevî ku hewla dîtina çareseriyekê ji krîzê re dike lê di heman demê de li gel rejîmê ye û piştevaniya wê dike. Û tevî hemahengî û peywendiyên opozisyona Sûriyê bi civaka navdewletî re lê ew jî wate civaka navdewletî armanca wê nek guhertina desthilata rejîma Esed e, belko rikaberî û milmilanî li ser desthilatê ye. PDKS'ê di heman raporta xwe de bal kişand ser rola Tirkiyê di Sûriyê de û hewlên wê ji bo bidestxistina berjewendiyên xwe yên siyasî û aborî li gorî nerît û yasayên navdewletî lê Tirkiye wan yasa û sînoran derbas dike Çi li ser asta Sûriye be yan jî di Iraqê de be, bi taybet derbarî Kurdan û doza Kurdî de bi behaneya ewlehiya wê ya netewî yan parastina sînorê xwe, bi taybetî ku niha tirsa Tirkiyê zêde bûye, roj bi roj metirsiyên wê zêdetir dibin derbarî Kurdan û doza Kurdî, ji ber piştevaniya Amerîka û Frensa ji Kurdan re û doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Her wiha raporta siyasî ya PDKS'ê li ser rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê rawestiya û behsa berdewamiya êş û azarên xelkê li Kurdistana Sûriyê kir, bi taybet li her sê navçeyên Kurdî yên ku niha di bin destê Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ye. Ji dema dagîrkirina her sê navçeyên Kurdî û heta niha ew grûpên çekdar di binpêkirinên xwe de derheqê welatiyên Kurd de li wan navçeyan berdewam in, girtin, revandin, desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd, dizî û sepandina bacan. Li ser Kurdan, serbarî berdewamiya proseyên guhertina demografî, serbar kir ku tevî tevaya hewlên ku têne kirin bi opozisyona Sûriyê re ji bo dîtina çareseriyekê ji bo rawestandina van kiryar û binpêkirinên berdewam ji aliyê wan grûpan ve. Li her sî navçeyên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî opozîsyon bi cidî li ser vê yekê ranaweste bi hinceta metirsiya vîrusa korona û ragihandina qedexeya çûn û hatinê. Da zanîn jî, pêwîste Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi hewlên zêdetir re be, peywendiyê bi aliyên peywendîdar bike, ji rêxistinên civaka navdewletî, komîtên mafê mirovan, dam û dezgehên civaka sivîl. Ew jî ji bo yê dîtina çareseriyek bilez ji rewşa xirab ya ku her sê navçeyên Kurdî tê de derbas dibe. Ev binpêkirinên hovane di zûtirîn dem de werine rawestandin. Raportê behsa danûstandinên navbera her du aliyên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê jî kir û got ku danûstandinên navbera her du aliyên Kurdî hîn berdewam in. Piştî ragihandina li hevtêgihiştina siyasî navbera wan de niha guftûgo û danûstandin li ser lêvegera Kurdî tê kirin. Mijara eqda îctîmaî di dema niha de hate paşxistin. Piştre wê her du alî li ser babeta îdarî hin pirsên din rawestin, ew jî digerin bê de. Tekezî li ser giringî û berdewamiya danûstandinan kir bi serpiriştiya Amerîka bi armanca dirûstbûna yekrêziya navmala Kurdî. Got, Tevî ku hin alî hene naxwazin ku yekrêzî dirûst bibe navbera her du aliyan de û bi hemû şêweyan armanca wan danûstandinan dike. Lê tevî vê yekê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji kar û xebata xwe re newestiyaye û wê her berdewam be di van danûstandinan de. Di dawiya raporta xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser rewşa Iraqê bi giştî û rewşa Herêma Kurdistanê bi taybetî rawestiya ku egerek mezin heye ku Herêma Kurdistanê derbasî qonaxeke nû bibe ji pêşhateyên giring li ser asta Iraqê bi giştî û Herêma Kurdistanê bi taybetî ji hemû rûwan ve çi navbera Bexdê û herêmê be yan jî li gel welatên cîran be û li ser asta navdewletî be jî. Herwiha raportê li ser rewşa Iraqê jî rawestiya bi taybetî karê hikûmeta Iraqî ya nû bi serokatiya Kazimî kir û got, Di dema dawiyê de hikûmeta Kazimî çendîn girêbest li gel kompaniyên Amerîkî îmze kiriye, bi taybetî piştî seredana serokwezîrên Iraqê Mistefa El Kazimî li gel şandeke pilebilind bo Amerîka. Ku ji bilî wan girêbestan, Rêveberiya Amerîka tekezî li ser bidawîanîna rola Îranê di Iraqê de û bidawîanîna tevaya nakokiyên di navbera Bexdê û Herêma Kurdistanê de kir. Bi taybet mijara madeya 140 ji distûrê wate nakokiyên li ser deverên nakokdar ku careke din vegere bin Rêveberiya Herêma Kurdistanê serbarî babetên girêdayî bi neft, gaz, bûçeyên herêmê û mûçeyên fermanber û karkeran û hin babet û mijarên din.